Belê demê ewe baş bît, dema temaşevanên NRT jî baş bît. Helbet çend rojeke yanî li Duhokê dibînîn amarên tûşbûyên koronayê di zêde bûn hêdane û cihên nexweşxaneyên koronayê jî hêdî hêdî ew beşên nexweşxaneyên giştî û evên ku li koronayê êdî hêdî çûl vedibine ve wate bo serdankerên rojane an ku nexweşa têne vekirin ve. Ji bo ku em pêzanînên zêdetir wergirîn Hemze Rezîkî peyvdarê saxlemiya Duhokê digel me mamosta spas. Rewşa koronayên hol Duhokê ça ye? Du rojeke dibînîn yanî amar têne gotin bilindtirin ji rojên berî xwe. Zor spas. Em şên bêjin ku rewşa koronayê parêzgeha Duhokê ya cêgîr bû. Yanî me'del rojane me li dorê 40 haleta ye. Tenê hinde roja kêmtir in bi rastî. Eger hat û yanî Hin ew encamê hindê ku piştgirî kêmtir têne kirin. Bes tiştê gelekî baş ew e ku ev çend rojeke hejmara ev ê kesê ku pê giyanê xwe ji dest didin ê pê dimirin gelek ya kêm bû. Yanî gelek roja me mirin nîne yan ê kes yê egerê korona giyanê xwe ji dest dan. Yanî hindî rêja mirinê kêmtir bêtin li def me rewş gelek ya baş e. Li parêzgeha Duhokê bi rengekî giştî ew ê noke ku bendaf nexweşxana de heyîn ku rewşa wan ya aloz bêtin. Me li dûrî 40 nexweşeka hene ku ji wan 18 nexweş ew in berdewam li ser henasedana dest kirdin, 22 kesê dîtir ew in ku berdewam pêtî bi oksîjenê dibin. Bi rastî hindî em bêjin ku xelkek xwe parêzîtin ekîd dê rewş ya hosa bît û û em pê hêvî ne ku bere bere baştir jî lê bihêtin. Yanî vekirina deriyên qutabxane nebûye eger zêdebûna nexweşiya koronayê li Duhokê? Nexêr, çunke berî ku dergehên qutabxana bêne vekirin bi rastî me dît ku li Duhokê her di vî astî de bûye rewş. Yanî berî dergehên qutabxana jî bêne vekirin rojane me 40 heta 50 helata hebûn. No ket vî astî de ya rawestiya. Yanî em şên bêjîn ku karîgerî û kartêkirina xwe li ser koronayê ku zêdebûna haleta vekirina qutabxana karîgeriya xwe nebûye. Bi rastî ev e vedigerî te ve pitir bi hindê ku em ê dibînîn li qutabxanan heta radeyekê baş çunke qutabî kêm in di nava pola de heta radeyekê baş pêgirî bi wan rêkar wan ma têne kirin ew ku ji Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derketê. Ey wekî din ew nexweşxaneyên bi koronayê hatine diyarkirin an ew beşên ku li nexweşxaneyên giştî hebûyne êdî êdî careka dî vala dibin ev e? Belê nûke melber e ku nexweşxaneyeka bi tenê bimînîtin bi rastî çunke berî nûke wekî diyar bûy me sê nexweşxaneyê taybet hebûn digel nexweşxana Azadî ku ew jî me me hemî terxan kiribû bo haletên dijwar ên koronayê. Em yê kar dikin ku hemî nexweşên koronayê li êk nexweşxane bihêne komkirin da ku beşên xizmetên xwe li nexweşxaneyê dîtir pitir encam bidin bo nexweşan, bikevin di xizmeta nexweşan de. Bo nimûne me berî nûke me li gelek ciha pişkinî di koronayê hebûn ku xelkekî qest kirî. Me berî du roja biryar daye ku ji hêya dest pê kirî. Bi tenê li senterekê li Duhokê encamên pişkîna tê yanî pişkinîn têne wergirtin û encam lê têne ragihandin. Wekî din rewşa kerentîna Duhokê çi ye? Yanî girintîne nemayne? Nexêr, ew biryareke ji Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derket bû ku her kesekê ji welatên biyanî bihêtin pêtiviya 14 roja xwe kerentîne bike di mal de. Me wekû tenduristî, wekû parêzgeh me çi cih nîne ku taybet bin bo kerentînekirinê. Her kesekî ku ji ew welatên ku 21 welat in, her kesekî ji ew welatan bihête vêrê, ew dê soznameyekê li deriyê sinorî yan jî li firokxaneyê de ten ku pêtiviyet ma wê 14 roja da xwe kerentîne biketin nederkevêtin û piştî 14 roja ew dê qesta meketin wekû dezgehên saxlemiyê bo encamdana pişkînekê da piştrast bin ku vî nexweşî li defnîne. Gelek spas Hemze Rezîkî bû peyvdarê saxlemiya Duhokê. Helbet gotî yanî rewşa nexweşiya koronayê li Duhokê her wekî xwe maye ve êdî êdî kêm jî dibîtin و tekîd jî kir ku êdî wa biryar de tenê li senterekê pişkinîna nexweşiya bihête kirin ya koronayê و ew nexweşxaneyên bo koronayê jî hatibûne dabînkirin hemû namîne bi tenê nexweşxanek dimîne.